Baş bin. Ez mamoste Darîn Xelîl, mamosteya we ya zimanê Kurdî. Îro waneya me ser kesayetekî pir bi nav û deng e, pir hêja ye. Ji xwe waneya me a roja niha ye. Ez hêvî dikim xwendekarên hêja hûn jî pirtûkê xwe ser rûpela 42an vekin. Em ê ser kesayeta Vedat Aydin çi kar û xebat kiriye, ev kesayeta berxwedêr, ev kesayeta welatparêz, kesayeta ku gelek êş û azar kişandine, gelekî kar û xebat kiriye ku wekî sergotar ji me tê de nivîsandiye pêşengê serhildanên gel bûyî wekî pêşeng ji hemû serhildanên gel re. Ji xwe meaneka bixwînin bê çi di jiyana wî de derbas bûye û çi kar û xebat tê dikiriye û koça dawî bi çi awayî jî gihayê asta şehadetê yan jî bûye. Pêşengê serhildanên gel Vedat Aydin di sala 1953an de li navçeya Bismilê ya girêdayî Amedê ji dayik bûye. Dibistana seretayî, navîn û amadayî li Bismilê li Bismilê diqedîne. Di sala 1979an de Enstîtuya Perwerdahiyê ya li Amedê Zanîngeha Diclê beşê wêjeyê diqedîne. Ji ber ku hest û helwestên hilawistên hilawistî wateya bawerî, hilawestên xwe yên netewî ê niştimanî gelek caran tê girtin binçavkirin û eşkence yanî êş û eziyet lê tê kirin. Li vê dekê de me jiyana wî yanî kengî û li ku dekê ji dayik bûye, me nas kir ku Vedat Aydin di navçeya Bismilê ya girêdayî Amedê ji dayik bûye, sala ku tê de jî çêbûye sala 1953an e, ji xwe di beşa xwendinê li ku dekê dixwendî her wiha çi xwendiye di Enstîtuya Perwerdahiyê li Amedê a di Zanîngeha Diclê. Beşê wêjeyî qedandiye, lê gotî ji ber helawestên xwe, ji ber baweriyên xwe yên netewî, yên niştîmanî ev bêjin gelek caran tê binçavkirin, tên girtin û eşkence jî lê tê kirin. Eşkence yanî êş û eziyet dewletê lê kiriye. Di dema derbeya leşkerî ya 12 Îlonê de careke din tê girtin û di girtîgeha Amedê de bi tevahî hovîtiya wê demê re çar salan di girtîgehê de dimîne. Ji xwe di dema derbeya leşkerî tê wateya înqîlaba eskerî a di 12 Tîrmehê de Îlonê de bi gorîn çêbûye di sala 1980 de. Ev li Tirkiyê çêbûye. Divê careke din di wê demê de tê girtin. Çar salan di girtîgehê de dimîne. Gelekî ji xwe di wê demê de gelekî hovîtî hebû. Hovîtî tê wateya dirindeyî yanî hemû bi şêwazê ê eziyetê wê êşê ku di dan wana hebû. Dema ku ji girtîgehê derdikeve dibîne ku gelek tişt hatine guhertin û zanebûna gel û netewiya netewî netewitî yanî gihaştiye asteke rêxistinbûyî. Çar sala tê dibîne, piştî wan çar salan derdikeve dibîne ku gelek guhertin çêbûye. Gel gihaştî asteke ku xwe bi xwe bi xwe xwe bi rêxistin dike. Rêxistin yanî sîstemkirî be. Her wiha Vedat Aydin jî di heman demê de wekî pêşengê gel dikeve nava têkoşînê. Ji xwe awaya gava ku ji di girtîgehê de dimîne derdikeve nayê wê wateya ku ew tirsandine yan jî çiqas hovîtî wê jî weziyet jî gihandinê dê lê hema wî xwe nedaye alî cardî jî wekî pêşeng ji gel re xwe xistiye nava têkoşînê de tevlî xebata avakirina komeleya mafên mirovan KMM. Tevlî avakirina vê komeleyê jî dibe şaxê Amedê ji xwe ev komele a şaxê Amedê jî dibe. Di heman demê de tevlî xebatên avakirina Partiya KD ya gelê HEP jî dibe û serokatiya wê ya şaxê Amedê dike. Yanî bala xwe bidin lê çiqasî bi liv û tevgerê çiqasî xebat û kar kirî ji bo netewiya xwe û gelek têkoşîn jî her wiha kiriye. Di 28 Cotmeha 1990 de. Li Enqerayê di kombûna giştî ya sazîkirina KMM de ji ber ku rapora xwe bi zimanê zikmakî kurdî xwe dîsa hat girtin. Jixwe ev komeleya hanê herdem çi çêdibû, li hev rûniştin çêdibû. Ew rûniştina herî ye wekî raporeke dinivîsîne ka di wê raporê de çi kirine, çi kar û xebat kirine, her wiha wê çi bikin û pêşniyarên wan a. Jixwe dibêje rapora xwe bi zimanê zikmakî yê kurdî xwendiye. Jixwe em giş jî zanin ku zimanê kurdî yê zikmakî hem li dewletên desthilatdar wekî Dewleta rejîma Be's vê dekê bi erebî, her wiha dewleta a Osmanî a Tirkî ku tu car zimanên ê netewî nedipejirandin zimanekî tîtir yekî tenê zimanê Tirkî ji ber vê ya jî carekî din tê girtin ji ber ku wê bi zimanê xwe yê zikmakî Kurdî ew rapora xwe xwendibû. Di bi demê re têkoşîna gelê Kurd a demokratîk pêş dikeve û bi kesên welatparêz, demokrat û şoreşger re bêhtir xwe bi tevger dike û tevlî kar û xebatan dibe. Di encama van têkiliyan de Vedat Aydin bi asteke di asteke bilind de berpirsyariyeke mezin digire ser xwe. Ji xwe çiqasî liv û tevgera wî zêde be, çiqasî têkoşîn û xebata wî zêde be, di heman demê de berpirsyariyeke pir mezin dikeve ser milê mirov. Dewlet û kontra gerîla. Ji xwe dijberî. Yanî gava tê kontra tê wateya dijberî. Vê germbûna gel û pêşengên wê ji bo xwe tirsnak dibîne, wek xeteriyekê dibîne û bi ser de diçe. Gava ku dibîne ku ev gel û pêşengên wê na her tim dihêle ku gelê xwe çawa bibin, rêxistinkirî bibin. Her tim rejîm û em bêjin dewlet ji çi bi gelê ditirsin, gelê rêxistinkirî bi, gelê hevdûgirtî bi, gelê ev gelê rêxistinkirî her wiha wê her tim pêşketina wan xwe çêke. Îca ev gelê bi vî awayî her tim wek xetereyekî mezin li ser dewletan çêdike. Di encamê de, di encama vê serdeçûnê de di roja pêncê meha hefta 1991 de Vedat Aydin ji aliyê polîsên sivîl ve, polîsên sivîl tê wateya şertê medenî, bi şev li mala xwe tê girtin û bi hincet yan jî bi buhaneya ku navenda polîsan banî wî kiriye. Ji xwe evaya qet nerast bû lê hatî gotiye navenda a em bêjin a polîsan banî te kiriye. Dibin dibin banî te kiriye ji xwe bi vî awayî wî dibin lê di rastiyê de ew xapandin û revandinek bû. Ji bo tunekirinê bû. Yanî him revandin bû him xapandinê bû. Ji bo çi bike? Ji bo ku wîna birevîne. Êdî Vedat Aydin venagere malê. Piştî sê rojan, yanî bê çiqasî li wa hatî revandin bawayekê bi eşkere ew xapandin. Ew xapandin û bi ne sê roja nebedî dibi, nexuyaye. Piştî sê rojan di heştê meha heftan 1991 de li bin pira di navbera navçeya Erganî ya girêdayî ya Amedê û Madena Elezîzê de termê wî yê ku bi hovîtî eşkence lê hatibû kirin tê dîtin. Yanî tê wateya ku di wehesî roja de di wê girtîgehên wan de bê çiqas eşkence lê hatibû kirin heta gihaştibû asta ku jiyana xwe ji dest bide. Gel, sazî û derdorên Kurd ew tişt eşkere anî ziman. Ji xwe di vir de çi kirin? Dewlet em jî em bêjin gelê Kurd ev tiştaya nekirin wekî tiştekî bi tirsekê ku xwe veşêrin. Na, berevajî vê na, ew gelaya nesekinî li ser piyan ma sekinî û her wiha ev bûyera hanî eşkere anî ziman û gotin, Kujer, kujer çi ye? Kesê ku kuştin kiriye, kujer dewlet bi xwe ye. Di vê demê de em bêjin. Gel li hemberî dewletê xwe sekinî û gotin kujer dewlet bi xwe ye. Em bêjin lê dewlet li dijî vê helawistê nîşan dide lê mixabin kontra û dewletê ev bûyer ji xwe re kirin wek destpêka bûyerên kujerên wan e diyarî. Yanî çi kirin? Hiştin ku ev bûyera ku bi kujerê wêna nediyar ji xwe çiqasî jî em bêjin teqîq tê dihat kirin jî lê hema ev kujerê wêna wiha nediyar lê ji ber ku dewlet bi xwe ti carî nahêne ku bi vî asa ku bide xuyakirin ji ber wêna jî ji wê demê pê de dîtin ku ew ya kirin wekî adeteke ji xwe re ku gelek kesên kuştî hebû ku kujerê wêna nediyar bûn. Ji wê dîrokê û pê de her ku çû bêhtir kesên welatparêz bi kuştina kujerên wan nediyar tunekirin, ev tunekirin di dema çeteyên sêçengî, ev çeteyana ku gelekî Kurd êşandine, netewiya Kurdan êşandine, ew jî Çîlere û Axar û Goreş ev her sî wekî sêçeng bûn ê ku bi rastî gelek êş û azar û tunekirin ji gelê Kurd re çêkiribûn. Digihêje asta herî bilind û dijwar hejmara kesên vî awayî hatine kuştin, kujerên wan nediyar yanî tê hejmara 17,000 kes in. Yanî bala xwe bidinê xwendekarekî hêja bê çiqasî vî gelî ber xwe daye, çiqasî eziyet û êş kişandiye, yanî 17,000 kes ne hindik in, gava ku bên kuştin, bi eşkence li wan bê kirin û her wiha ji xwe kujerê wan jî bêjin ne diyar e ji ber ku dewlet bi xwe ye. Ji aliyê din ve bûyera Vedat Aydin ji gelê Kurd re jî dibe bingeh û destpêka serhildanê. Ji xwe yanî kesayetek bi vî awayî kesayeta a Vedat Aydin bo çiqasî zor û êş û eziyet û zehmetî kişand lê tu carî ew em bêjin xurtbûna wî na yan jî welatparêziya wî na nesekinandin, bêtir xurtir dibû. Ji ber vê na jî bû Vedat Aydin bû bingeh ji destpêka serhildanan re. Di merasîmê cenazeyê têkoşînê têkoşerê gel Vedat Aydin zêdeyî 100,000 kes amade bûn. 100,000 kes tê zêdetirî wê jî di merasîmê cenazeyê wî na de amade dibin. Bi yek deng, bi yek dil, bi yek armancê ve girêdayî dengê xwe bilind dikin, dirûşmeyên yanî sloganên xwe diqîrin, daxwazên xwe di asteke bilind de tînin ziman, dewlet xwe li vê rewşê ranagire û êrîşî gel dike, 14 kes şehîd dikevin, bi dehan birîndar dibin û bi sedan jî tên girtin. Bi kurtahî ev bûyer û serhildan ji bo gel û têkoşîna Kurdan dibe destpêkeke nû. Yanî Kurd hertim di navbera têkoşîn û serhildanan de ne. Her wiha em dibînin ku kesayetek derdikeve ew kesayeteya bi xwe jî destpêkeke nû pê dixe. Eynî mîna pêşengê me Vedat Aydin. Ji xwe xwendekarê mêndela di vê dekê baş me nas kir bê Vedat Aydin kengî çêbûye, di kîja salê de, çi xwendiye, kar û xebatê ku kiriye bi giştî jî me anî ziman. Em karin wekî ramana bingehîn li ser vê waneya me giranbuha bi rastî bi êş û bi soj em wekî ramaneke bingehîn jê derxin. Em karin binivîsînin danasîna xebat û têkoşîna pêşengê gel Vedat Aydin. Danasîna xebat û têkoşîna pêşengê gel Vedat Aydin. Yanî me xebata wî, têkoşîna wî ku pêşengiya gelê Kurd kiriye me anî ziman û me da naskirin. Watê peyva xwendekarê me delal be ku tê tevûşka me pêr kir, gelek watê peyva hewl be ku ne zelal bû ji we re me pêr kir zelal dikin. Her wiha em karin van jî ê ku me nivîsandin û ku di waneya we de hatiye nivîsandin em bînin ziman. Ser bilind tê wateya Seraperî, em bêjin hovîtî yanî dirindeyî, şax tê wateya çiq û baz û tirsnak tê wateya a xeterî. Em aneka pirsên xwe çareser bikin. Pirsa yekemî dibêje, Vedat Aydin kî ye, di kîjan salê de û li ku derê ji dayik bûye? Vedat Aydin kî ye? Li ku derê yan ji kîjan salê de û li ku derê ji dayik bûye, Vedat Aydin pêşengê gelê Kurd e. Em wekî danasîn jê re pêşengê gelê Kurd e, di sala 1953 an de li navçeya Bismilê ya girêdayî Amedê ji dayik bûye. Pêşengê gelê Kurd e. Gelê Kurd e di sala 1953 an de li navçeya li navçeya Bismilê ya girêdayî Amedê ji dayik bûye. Pirsa me yê dua gotiye asta perwerdeya Vedat Aydin çi bû? Me nas kir ku di Enstîtuya Perwerdahiyê ya Amedê Zanîngeha Diclê beşê wêjeyê qedandiye. Em ê deynin Enstîtuya. Enstîtuya Perwerdahiyê. Perwerdahiyê ya Amedê Perwerdahiyê ya Amedê. Zanîngeh Zanîngeha Diclê beşê wêjeyê qedandiye. Qedandiye. A sisiya pirsa sisiya ji wan dibêje çi? Dibêje Vedat Aydin çima tê girtin û eşkence lê tê kirin? Ji ber helawest û baweriyên wî yên netewî, her wiha ji ber têkoşîna wî li hemberî dewleta Tirk. Yanî ji ber helawest û baweriyên wî yên netewî, her wiha ji ber ku li hemberî dewleta Tirk disekinî. Ji ber. Helawest û baweriyên wî yên netewî yên netewî her wiha ji ber li hemberî ji ber têkoşîna wî ya li hemberî dewleta Tirk an jî dewleta Tirkî. Vê yekê de me pirsê xwe ji dan çareserkirin. Me nas kir ku wekî ew kî ye, li ku dekê çêbûye û di kîja salê de. Her wiha asta perwerdaya wî ya jî me da diyarkirin û ji ber çi eşkence yan jî girtina wî na ji bo çi hat girtin ew jî me da diyarkirin. Ji xwe ana em bê ser cureya nivîsandina vê waneya me. Em bala xwe didinê bê ev nivîsandin li ser çi hatiye nivîsandin, ser jiyana kesekê ye. Ji vê cureyê nivîsê re jê re tê gotin jîname. Jîname çi ye? Jîname ji nivîsên ku di derbarê jiyana kesekî yan jî kesekê agahiyan didin re jîname tê gotin. Yanî em ser jiyana kesekî em dixwazin binivîsînin yan jî kesekî yan jî kesekî. Divê em baş nas bikin, ji xwe gelek xal hene ku em li ser wana bingeh bigirin, ji xwe aneka me taybetmendiyê wê jî bêjin va taybetmendiya te wekî rêzkirina xalên ku pêwîst e em bikin bingeh ji bo ku karibin jînameyekê binivîsînin. Taybetmendiyê jînameyê çi ye? Cihê dîroka ji dayikbûna wî yan jî wê. Kesayetekî ku tu li ser binivîsin bê ku tu destpêkê cihê ji jê dayik bûye û sala ku tê de ji dayik bûye jî tu binivîsîne. Mercê dema ku tê de jiyaye. Gelo ev kesayete ya bi awayekî çawa jiyabû, bi awayekî di jiyaneke dewlemend de jiyan jiyan dikir yan jî bi awayekî hejarî û feqîrtî jiyana xwe didomand? Rewşa perwerdeyê di perwerdeya wî gihaştî çi astê, di çi xwendî, çi nexwendî di vêra dikişî wê bê diyarkirin. Kar û xebatên ku di nav de cih girtine, çi kar kiriye, çi xebat kiriye di jiyana xwe de, ev xebat û karên wî ya giş di hundirê jînameya wê de wê bên nivîsandin û diyarkirin. Taybetmendiyê wî yan jî wê, her kesayetek xwedî taybetmendiyekî cuda ye. Taybetmendiyê vî kesayetê ku tu li ser binivîsînin çi hin têgişa diyar dike di hundirê nivîsa xwe de. Her wiha ku miribe ji xwe kesayet dibe ku carna jê li ser kesayetekê binivîsîne nemiriye, ew tê pêdiviya me bi koça dawî tune ye. Lê gava ku miribe em neçar in koça wî dawî jî binivîsînin bê kengî mirî û li ku dekê jî miriye. Temam xwendekarê me hêja me nas kir ku jîna me bi çi awayî ew nivîsên ku di debarê jiyana kesekê yan ji kesekê tê nivîsandin taybetmendiyê wêna jî xal bi xal me da zelakirin. Xwendekarê me hêja aniha nika dihê rêzimanê waneya xwe. Rêzimanê me jî ser veqetandekir. Veqetandek em di bîra xwe dibînin di refê me yê 80 de di sala me çûyî de em baş li ser sekinî bûn ser veqetandek çi lê hema em ê carkê jî dubare bikin veqetandek çi ye, çend cureyê wênan e, beşê wênan ji wê pêk in zelal bikin. Veqetandek me got ew çi bûn? Wekî qertaf bûn. Qertafên ku bi nava ve dibin, di riya we girêdanekê din çêdike. Gava ku ew qertaf pê ve dibe girêdanekê di navbera du navan ya jî nav û rengdêrek ya jî nav û cînavkêkê çêdike. Her wiha di riya veqetandekê re mêje û zayenda navan tên naskirin. Em karin bêjin ew qertaf in ku bi nava bi navan vedibin girêdanê çêdike û zayend û wêjeya navan dide diyarkirin. Tamam? Di vê demê de ew pênase me da naskirin bê veqetandek çi ne, ew qertaf in ku bi navan ve vedibin girêdanê çêdike. Ev wek taybetmendî ha yanî girêdanê çêdike ji bo cudahiyê navbera wê tewangê em nas bikin. Ev girêdanê çêdike lê tewang girêdanê çênake. Girêdanê çêdike zaye çi yanî zaye? Yanî mêr û mêr. Her wiha û wêjera navan, wêjer jî yanî yek ji wan û hijmariya navan li me dide diyar kirin. Ana em bên beşên wê. Beşên veqetandekê dibin du beş, veqetandekê binavkirî kirî yan jî bîna. Hin jê dibêjin. Mîna ji bo ku bê naskirin bê ê binavkirî ê nebinavkirî çi ne? Ê binavkirî ê bîna ji xwe gava ku bi naskirî be. Binavkirî yanî tê wateya naskirî ew jî di nava xwe de dibin sê heb, a, ê, her wiha ên. A ji bo çi ye? Yek jimar mê. Ê yek jimar nê. Ê pir jimar her du zayend. Her du zayend tê wateya ku ji nêr û mêr her wan jî çêdibe. Veqetandin çi ye ji xwe ji navê wê jî diyar a ku tu tiştekî giştî tu vediqetîne ji tiştekî dîtir re, tu girêdanê dixi navbera wan de. Yanî ez bêjim pirtûk. Pirtûk çi ye? Navekî giştî ye. Navê hemû pirtûkan ê ku ji heman tiştî çêbûne ji wan re dibêjin pirtûk. Yanî navekî giştî ye. Lê gava ku ez wî navê giştî taybetmendiyekê bidê mêdê, rengekî bidê mêdê yan jî ez bêjim navekî lê bikim yan jî ez bikim ê kesekî, wê dekê di pêwîstiya me bi çi heye bi veqetandekê heye ji bo ku girêdanê çêkim. Wek ana ez bêjim pirtûka min. Pirtûka min. Bi veqetand ew pirtûk ji wan qas pirtûkên giştî bi navekî giştî min veqetand. Were xwe bidê veqetandin yanî tu vediqetînî. Min veqetand ji xwe. Her wiha divê ev veqetandekir jî min çi nas kir? Ev pirtûka me ez nizanim gava ku bêyî veqetandekir ji xwe, ez nizanim bê nêrî yan bê ye. Çawa min nas kir bi mê ye? Di riya veqetandekir gava ku min ji ber a yekjimar bi çi ye? Mê ye. Di riya veqetandekir min nas kir ku pirtûka min mê ye. Her wiha min nas kir ji xwe yekjimar e. Ji ber ku min got pirtûka min, temam? Vê derê di riya veqetandekir girêdan çêbû, her wiha mêjera wêna yekjimar e û zayenda wêna jî bo mê ye hat naskirin. Em bên aneka yekjimar û mê derî. Em wekî vê derê wekî rengdêrekê bidênê dî, yanî sîfetekê em ê bidênê dî, deriyê mezin, deriyê mezin. Temam? Ji xwe ev pejandin e. Tîpa siwar dikeve navbera wan ji ber ku du tîpên dengdêr çênabe, derî. Tîpa dengdêr a dirêj bû, em neçarê nava pejandinê dikeve dî guhertin çêdibe, kurt dibine. Deriyê mezin, vê dekê dem me wekî hevalnavekî jêr çêkir. Rewşa derî min da diyar kirin. Di vê dekê de girêdan di navbera her wan de çêbû bi alîkariya çi? Bi alîkariya veqetandekê. Her wiha min nas kir ku derî nêr e. Ez nizanim gava ku derî bi tena xwe bi bêyî ku veqetandekê bigire ez nizanim bê nêriya nê ye. Di riya çi min nas kir? Di riya veqetandeka nê min nas kir ku nêr e. Her wiha yek ji wan min got derî, deriyê mezin, derî ku tenê bi dayê nîşankirin, deriyê mezin. Ana ji bo pir ji mar ji xwe me got pir ji mar û her du zayê din. Ji ber ê me di kurdî de ji du ji yekê zêdetir dibin pir ji mar û ji her du zayan re jî tê bikaranîn. Wek mînak pirtûk ye mê ye yek ji mêr yek ji mar e em ê bênin pirtûkên min. Pirtûkê min bala xwe min ê nêdê, pirtûk tevî bo meyê jî eynî nefsa wê nagirt, eynî heman veqetandeka a pirjimar girt, ana em bêjin deriyên deriyên min yan jî deriyên mezin. Ev tê wateya gelek derî mezin hene lê heman ji nêr û mêr jî her wiha tê karanîn. Ana em vê beşa me dîtir veqetandekê ne binavbirî yan jî ne bênav. Veqetandekê ne navkirî yan jî ne nebîna yanî nenaskirî. Temam ew jî di nava xwe de dibin zê, eke, ekî, ne. Ji bo ku navekî nenaskirî be, naskirî be ez bikim nenaskirî, eynî van mînakan em karin li ser vê yekê jî bidin diyarkirin. Em bêjin ji xwe ekî bibore eke yek jimar mê, ekî yek jimar nêr û pir jimar ne pir jimar her du zayend her du zayend yanî ji nêr û mêr heqarî jî çêbû. Ana me eynî va mînakên ku bîna ne binavkirî ne em ê bikin nebinavkirî pirtûkeke Pirtûkeke min heye. Bes ew pirtûka min ne bîna ye, ne diyar e. Ez nizanim ew pirtûka piçûk bi mezin e çawa ye, ne diyarkirî ye. Pirtûkeke min heye. Deriyekî me heye. Ew derê çawa ye, mezin e, biçûk min e, lê kê rasta min wek rewş min jê re dayê, bes kê dê kê dê min rewş nedayê, dê ne binavkirî, ne bînayê, ne naskirî ye. Deriyekî min heye, ew deriyê me çawa ye, biçûk e, mezin e, sor e, şîn e, çi reng e em nizanin. Pir ji ma re eynî heq û mînakan em karin pir ji ma re jî bidin diyarkirin. Pirtûk ne. Min hene. Her wiha em bêjin min e baş min hene pirjimariya wê ji min de diyarkirin ev jî heye yekjimariya wê me dide diyarkirin derîne min hene ev jî ji her du zayenda jî a em bêjin veqetandeka me a nebîna ya jî a nebinavkirî ji her du zayenda re tê karanîn lê hema pirjimariya wan bi me dide diyarkirin. Xwendekarên hêja gela ji xwe vê dekê em tên dawiya waneya xwe me baş da zelalkirin ser pêşengê gel Vedat Aydin em axivîn, ramana xwe bingehî me derxist, wateyên peyvan û pirsên me çareser kirin. Her wiha me jînname ku awayê jînname ji hatibû nivîsandin, me jînname da naskirin bê çawayî, her wiha taybetmendiyê wê na. Piştre ser veqetandekê em baş axivîn, veqetandek çi û beşê wê jî me da naskirin. Hêviya me ew e ku baş gihaştibû we û serkeftinê ji we.